Piştî kêmkirina demjimêrên kareba malîdê û zêdekirina bihayê empêra, pişkeka xelkî ji vê yekê net razî ne û dixwazin hem biha bihêt kêmkirin hem jî demjimêrên karebê zêde bin. Dem wek welatî û ji derwelatiya jî berze bî. Çimku em li Kurdistanê ke dibêjin sê muhafizeyê tên her muhafizeyek şiklek e. Yanî heyek qirarê ji dev xwe dide. Êkî ye ku seytareyê ser xirab kir dibêjin ev empêre pinde û memnû e kes zêde ket. Li Duhokê empêr 10,500 e. Ez dê xwe bêjim min şeş empêrê tên ev e çend? Ev e şêst, şêst, 65,000. Lê bê heyva çûyî 30,000 bin. Yanî kes tê nage. Cartiyan rast çû 60 e. Pîç pîç ez degem. Ne hema pêk car difna feqîrî bi mêv berdara. Vê gavê tu bextê li van dewleta êk deqe kare piya çî bin, wê deqê kare bi qet etken sebebçî wek muzaharat dikirin. Li defme em pêrê kare bê kiriye 10,500 heyva 12. Yê kiriye 10,5. Ê baş e belkî êkî heylîne, êk feqîr e, êk bo kemîkal kirêdar e, êkî pê çênabîtin, ê xelkê ji kî veynîtin. Divêtin hikmet harîkariyekê biketin bo vî xelkê, ne ratibe, ne tişteke. Xelkê feqîr û belengaz û hejarê hey, divêtin harîkariya feqîrî bike. Zorbeya caran di werzê zivistanê de kareba giştî kêm dibît û zêdetir kar bi molîdeyên ehlî dihêt kirin. Pişkeke xwedan karan jî amaje dikin ta radeyekê ew bo vê mehê dirazî ne, ji ber ku zêdetir molîde kar dikin. Lew biha jî giran bibîtin tiştek asayî ye. Ew jî kereba am jî gelekî kêm e, du saet an sê saet, çar saetî tê. Ew jî heq e ku welî de şera dijû dikin. Du fazê te jî se kereba xwe. Ha ku 10,500 we ser vî haya bi kar em razî ne xwe. Baş e yani. Ne ew dî zarar nebe wan bi wan jî. Ne ew jî heq welî de gaza û amilê teyne ew jî teyne ew jî heq zêde kir jî sera empêrî ew jî ser edadiye. Ku teşhîs kêm bî di her malê de gelek de deşûrî. Heq û amê de hebî her dirist e qiyas dirist e yani ser edadî xir edad e ew. Lijna Molîdeyan jî li Duhokê zanyariyên zêdetir li ser vî babetî û gazindeyên xelkî baz diket. Dengê me jî digel dengê xelkî ye û em jî hez kein xelkê me yê aram bike. Meha çûy şeş saet û 20 deqîq kare bibêje saet û 30 deqe bû. Vê mehê 10 saet û 24 deqîqe ne. Bine 323 saetê dikare bê. 323 saetê dikare bê meha 12 daş êkê got 31 12 dibine 10,500 dînar. Yani xudan malda jî net razî ne. Me dê got xelkî diyar kein biha li ser du esasê reîsî tê de diyarkirin du fakterê cuda ne. Êk kareb du gazway. Gazway giranbûna dolarî gazway jî da giran bû. Zaiden kareba niştimanî jî ya kêm bû. 10 saetê cê vebû. Wextê 10 saetê karebê malî de kar ken dê biha 10,500. Bo çendîn sala ye. Hişta bi duristî arîşa karkirina demjimêrên kareba molîdeyan û diyarkirina bihayê empêran hela wî stîma ye. Diyar jî nîne ka kengî ev arîşe bi du mahîk bihêt. Abdullah Taha, Xanî News, Duhok.